My name is Christine Blasey Ford. Piştî şahîdîtiyek ku bala hemî Amerîkayê kişandiye. I was pushed onto the برێت bed. ez defendim ser text û ev hat ser min. But I have never done this. من تو جاران ev nekiriye ne dijî wê ne dijî kesekê din. Komîteya dadverî biryarda ku êrêkirina berbijariya biretkevin û ev piştî hefteyek li gora encama vêkolîna FBI'yê zelal bibe. Now I don't know. Ez nizanim kanêt heftiyabihê dadê guherîn denga da çêbibin yan na. Lê xel dikare bêje herê em xwediyên pêvajoyek baştir bûyn û pêwîstiya me bi ceribandineke wiha heye ji bo yekgirtina welat. Ev demek dirêj bû ku demokratan daxwaziya lêkolînek dinya FBI'yê dikir. Let's slow down. Ka hinek em hêdî bibin û zêdetir fêr bibin. Ka em nehêlin zilamek wisa bibe dadwerê dadgeha bilind û derbarê wî iddiayên wiha hene. Serok Donald Trump di destpêkê da boşûndaxistinê bînfirehî nîşanda. Pişra êrişên demokrata kir. And they're determined to take back power. Wan biryardaya ku vê deshilatê bi hemû rêyên ku pêwîst e paş ve bigirin. Hûn rêzîliyê dibînin, pîsêtiya, xema wan nîne ku ew kê diêşînin. Kevin û demokrat bi hevildana tekbirina wî tawanbar kir û wî pirsên ser ciwantiya xwe bi tundî bersiv da. Vêce tu dibêjî çi cara wiha nebûye ku te zêde vexar be, ku bîra te nayê şevaborî çi bibû? That's you're asking about. Yeah. Hûn pirsa xwe hûn dakirê nedikin. Ev hatiye serê we? Could you answer the question, Judge? Bersivên ne zelal bû sedem ku demokrat biçin derveyê mijara jinan jî. This was not someone. Ew ne kesek bû ku ramanên dadyarî diyar dikir. An jî dadmendî û bêalî ku mirov di dadweran da dibîne. Ew kesek êrişker û şerok bû. Lê komarê dibêjin ku pir wisa nebû. من mirovek bêgunah dît. Ew mirov bi hers bû ji ber xwe bi armanjeke siyasî hatibû îşandin. Ew ê dadwerekî gelek baş be we ew ê li dadgeha bilenda cêvegire. Gora fermanên Koşka Spî FBI hefteyek heye ku lêkolîna taybetiyan derbarê kevin û da bike. Hin demokrat dibêjin çerçeve û dem pirkê me. Komarî dixwazin piştî lêkolîna FBI'yê yekser dengdanek erêkirina andawî bibe. Di heman demê da Amerîkiyên ji hemî rêzên siyasî temaşe û çavdariyê dikin. Mehek berê hilbijartinên nîvdemê yên Amerîkayê.